Buhabûna dolarê Amerîkî û matirsiya belavbûna vîrusa koronayê bûne sedem ku êdî welatiyên Rojavayê Kurdistanê nizanin çawapêdiviyên xwe yên rojane peyda bikin. Nûçegihanê Radyoya Rêbas ragihand ku piştî matirsiya belavbûna vîrusa koronayê êdî daxwaz li ser hejmarek ji keskatiyê zêde bûye. Wekû Leymun, daxwaz li ser zêdebûyê û nirxê wî jî buha bûye, êdî bi 2000 lêreyê Sûriyê tê kirîn. Li gorî nûçegihanê Radyoya Rêbas ku nirxê lêreya Sûriyê li beramberî dolarê Amerîkî 1000 lêreyê Sûrî derbas kiriye û ev yek jî bandora wê ya rasterast li ser nirxê kelûpelan heye û nirxê wan jî wiha ye. Pirteqal bi 600 lêreyê Sûriyê tê kirîn. Sêv bi 600 lêreyê Sûriyê tê kirîn. Girêtî bi 800 lêreyê Sûriyê ye. Bacanê reş bi 600 lêreyê Sûriyê ye. Bacanê sor bi 500 lêreyê Sûriyê tê kirîn. Pîvaz bi 400 lêreyê Sûriyê ye. Gêzer bi 400 lêreyê Sûriyê tê kirîn. Nirxê moz jî kêm bûye û bûye bi 900 lêreyê Sûriyê. Li gorî nûçegihanê Radyoya Rêbas ku ji bilî karmendan piraniya welatiyên Rojavayê Kurdistanê dehatên wan yên rojane hatine rawestandin. Ev e çend rojin welatiyên Rojavayê Kurdistanê di malên xwe de dimînin. Berê xwe nadin karên xwe da ku rêgiriyê li ber belavbûna vîrusa koronayê bikin ku yek ji rênmayên xweparastinê ji vîrusa koronayê ew e divê mirov ji kombûnê dûr bikeve.